Li Silêmaniyê pêncemîn pêşangeha navdewletî ya pirtûkan bi rê ve diçe. Di pêşangehê de 15 welat beşdar dibin. Di nava wan 15 welatan de Sûrî jî heye. Weşanxane û çapxaneyên Sûrî jî tê de beşdar bûne. 10 weşanxaneyên Sûrî beşdarî fuara pirtûkan ya Silêmanî bûne. Nûnertiya wan weşanxaneyan jî Kurdekî Şam Şamê dike. Yek ji wan weşanxaneya navê wê Dar El Xêr e, bi pirtûkên xwe yên cuda cuda beşdarî wê pêşangehê bûye. Berpirsyarê wê pêşangehê jî dibêje pirtûk ku ji Sûrî pirtûkên ku ji Sûrî anîne girêdayî ziman in, girêdayî zimanê erebî ne, edebiyata erebî. Her wiha pirtûkên olî û yên dersan in. Dibêje weşanxaneyên Herêma Kurdistanê sûdê ji wan pirtûkên ku li Sûriyê têne çapkirin werdigire. Efkara me Helebçe Se'dûn îro li Silêmanî bû, aslayfek amade kir. Pêncemîn Pêşangeha Navdewletiya Silêmaniyê bo kitêb de 15 welatê de beşdar in, yek ji wan welatan Sûriye ye bi deh weşanxaneyan beşdar e. Yek ji van weşanxaneyan eve ye ku nûneratiya wa Kurdekê Şamê dike. Kak Omer demê te baş be. Bizanibim ev weşanxane bi xwe Sûriye bi esl li Dîmeşqa paytexta Sûriyê dimîne. Lê tu nûneratiyayê dike. Haş mir hinekî behsa vê weşanxaneyê bike. Wela weşanxana me Darul Xeyr navî wî li Şamê tesîs bûye teqrîben sala 1986. Mecalatî wî mecalatê turasê îslamî ye. Mecalatê luxewî ye, nehw, serf, heta mecalatê kitêbê zaroka jî hene li cem me. Bes em her me'rezekî em diçin yanî em îhtiyacî wî dewletî çi gerek e çi ew e em dibin. Min xîlal yanî hatina me ew çûndina me tekrar bûye di me'reza de em zanin çi lazim e çi ne lazim e. Hatina me vî me'rezî jî ev cara çara ye. Cara çareyê belê. Belê cara çara ye. Û sal bi sal yanî elhamdulillah em nerin pêş dikevin me'rez. Baş e. Te dibêje li gor îhtiyacata em tînin. We çi înaye bo îsal? Wela îsal kitêbê luxet ziman, zimanê erebî, nehw, serf, belaxet em tiştê wilo tekîd dikin ser kitêbê terbiye, terbiya saxlem, terbiya îslamî meselen bi nerînekî yanî orta ne em bêjin Teşeddud û ne yanî tiştekî ku saxlem be mufîd be ji zaroka re ji neşe re em bêjin neşe bi erebî û kitêbê îslamî meselen fiqh, eqaid kitêbê mesahifê şerîf in em tînin. Dizanim mewsim niha sê meh çar mehê din meha remezan meha remezana şerîf tê. Muşteriyê me pir hene li vir sewa efrad bin ya mekte kutubxane bin. Îhtiyacê wan çi hebe, tewasulê me bi wan re heye berî me'rezê meselen, em zanin çi îhtiyacê wan heye em tînin. Baş e. Bêhtir ew kesên ku tine van pirtûkan dikirin bi taybet dikarin bijin piranî pirtûkên îslamî ne. Belê. Kî ne ew kesên ku tên kirin? Kesên normal in yan kesên em bijin taybet in an ku em bijin qutabî ne? Çi ne ew kesan? Tabî ê normal in. Ê normal pir tên yanî ê me esasê hatina me ji bo milet efrad e normal tên cem me. Kutubxane jî. Yanî em hesabê xwe dikin ji bo wan jî em tên tiştina meselen. Divê ku wilo bî yanî merez ku wilo bi şeklekî temamî heta derbas bî gerek em îhtiyacê hemiya bînim jî. Baş e. Niha te behsa xalekê giring kir ew e ku mekteb jî, kitêbxane jî têne ji we dikirin. Dibêjim bi qîmeta cumlê dikirin. Ev tişte çend derfet e ji bo wan ku ha îstîfadeyê em bêjin mifayê Ji kesên wek we werbigirin ku dema wî ji welatekê tir têne vêrê. Tabî niha kîtab mesrefa wî giran e yanî ji me re te pir giran e. Heta ji me tê yanî em fîatkî didin ku meselen ew jî îstîfade bikin em jî em zirar nekin yanî. Îca bi hevdu digirî yanî. Em difiroşin normal e bi fîatkî dîsa em dadixin tedî yanî wez'ê alemê jî ne weke berê ye yanî kîtab nebûye ji ewlewiyat. Pêşiyê meselen me'elesef yanî wilo bûye di alema me de ino xwarin, lîbas ev pêş e. Paşê ca kîtab hewakî din tê. Xasen niha vî zemanî meselen înternet pêş ketiye alem meselen elektronî gelek derketiye. Ca em jî weke dêjin tehayul dikin ser vî meseleyê heta ji me tê em si'ra dadixin, em rêyê din vek dikin ji bo meselen kitab bila bi. Baş e. Em hinekî behsa te bi xwe bikin. Tu bi xwe Kurdî lê li Şamê bijim tu mezin bî. Belê ez Şamê hatime dinyayê, li Şamê mezin bûme. Mehella Rukniddîn. Rikindîn mehelekî merûf e Kurdê Rikindîn belê. Tabî ne hindik in mehela Rikindîn pir in û pir însanê xwanê jê hatinê yanî em zanin sewa di mecala dîn de, di mecala îlam de, di her mecalî de, di mecala riya de hûn bêtirî me zanin tabî. Ev çend sal e tu vî karê dikî? Ev 27 sal, 28 sal ez vî karî dikim belê. Di her di vê vê Di vî belê di vî weşanxaneyê de belê. Hûn çûne çend welatan bi rêya ez bijim vê weşanxaneyê? Walla dikaribê welatê erebî hemî em çûne teqrîben. Her sal yanî em diçin welatê erebî Xelîc be, ê dora Sûrî meselen Urdunê, Libnanê, Misrê û hemî dewlet em diçin em tên meraza Hewlêr jî û meraza Silêmaniyê jî. Zor spas. Ser serê û ser çavê min. Belê. Kewate ev kurteyek bî ji em bêjin Naveroka weşanxaneyeke ku ji Dîmeşqa paytexta Sûriyê hatibîn pirtûkên xwe li Silêmaniyê pêşkêş kirine, nemayiş kirine wekû ew behs dikin, ew dibêjin em hem difiroşin xelkê hem kitêbxaneyên Herêma Kurdistanê jî mifayê ji me werdigire. Yanî van pêşangehên vî rengî wekû derfetekî dibînin ji bo ku bi kom pirtûkan ji wan bikirin. Belê, Abdulrehman Hec Elî ji berpirsyarê Weşanxaneya Dar Kelîmat bi xwe Dar Kelîmat cihê wê Şamê ye lê ew weşanxane niha li Silêmaniyê ye. Birêz Hec Elî tu bi xêr hatî. Em ji Şamê hûn hatine û destpêkê dixwazim vê bizanibim. Rewşa çapkirin û weşandina pirtûkan di vê ezma Sûriyê de niha çawa ye? اولا يسعد مساك ومسا المشاهدين جميع وتحيه لكم ولقناتكم الكريمه. الحقيقه الكتاب الكتاب في سوريا حاله يعني تقريبا حال يعني بعض او اذا ما معظم حال الدول العربيه في في Welatên Erebî bi şêweyekî şêweyên rewş nebece lê pirtûk li Sûriyê hene û spas ji Xwedê re û bihêz heye. Di hemû pêşangehên welatên erebî de pirtûkên me hene. Di çapkirin û weşandina pirtûkan de. Tevî rewşên zehmet bêguman. Birêz Hecî Elî, di çapkirin û weşandina pirtûkan de hûn çi zehmetiyan dibînin? الحقيقة يعني العوائق يعني كثيرة هي Astengî gelek in bi rastî ku em weke weşanxane rastî dibin. Eger rewş baş bê weşanxane wê xwênerê ereb jî bi xêr bê. Astengiyên ku hene di her Pîşeyekê de di dunyayê de bêguman asteng hene, aliyên erênî û nerînî hene lê pirtûk, pirtûka sûrî, pirtûka erebî bi şêweyekî giştî astengê hinek asteng li pêşiya wê hene di warê birêvebirinê de, bi rêveberiyên pêşangehên erebî ku wezaretên rewşenbîrî yên erebî rêveberiya wê dikin hinek Hêsankarî ji weşanxane re hebin, alîkariya wî bike di amadekirina pirtûkê de ji bo alîkariya xwênerê ereb bi şêweyekî giştî weke sefer û cihê niştecîbûnê û veqetandina cihekî ji bo pêşandanê. Bi rastî gelekî zehmetî hene ku weşanxane û weşêner rastî wê tên ev jî kar vedidin li ser xwêner. Ser çi cure pirtûkan heye li Sûriyê? Li Sûriyê bi rastî ji bo xwêner eger eger mebesta te Xwênerê pirtûkan bê hema hema tevahiya ser nav û mijarên ku li Sûriyê hene di nav destê xwêneran de hene, eger rewşenbîrî bin, wêjeyî bin, ramanî bin, dîrokî bin, kultur bi xwe jî pirtûkên pispor hene di warê. Xwendekaran de ev ne hene, hemû li Sûriyeyê hene. Ev corên pirtûka û sernavan têne xwestin li Sûriyê ji ber miletê Sûriyê pir reng e di çanda xwe de, bi zanistên xwe de û di warên dî de. Birêz Abdurehman Hecî Elî, pirtûkên Kurdî li Sûriyê tên çapkirin û weşandin bi zimanê Kurdî? Bi rastî bi hemû çandên Sûriyê çapkirin tê kirin. Sûriyê çandên erebî qebûl dike, tiştekî normal e ku weşanxaneyên Sûrî Wa çandên cuda ê li Sûriyê hebin, belê heye pirtûkên kurdî hene û hemû çandên hemû çand û netewên ku li Sûriyê hene pirtûkên wan hene bi çanda wan û bi dîroka wan û ev tiştekî ev hîç astengî li pêşiya wê nîne ji ber ku weşanxaneyên Sûrî çima çandên erebî belav dikin. Ji Şamê dest pê dikin û ew pir rengiya hanê li welatê erebî heye. Pêşangehên mezin yên navdewletî yên pirtûkan çêdibûn, salê çend pêşangeh hebûn. Hîn hene yanî hîn pêşangehên pirtûkan yên mezin Sûrî çêdibin, têne vekirin. Pêşangeha pirtûkan ya Sûrî ya navdewletî yek ji girîngtirîn pêşangehên erebî bû bi rastî lê piştî rewşa ku çêbûn ev krîza ku li Sûriyê derket û niha jî zehmetiyek û barekî zêdetir li ser xwêner û li ser weşêner jî heye dibe barekî aborî ji ber wiha em di qonaxekê re derbas dibin bi rastî rewşeke ne xirab e rewşa aborî li Sûriya ne baş e bi rastî niha lê pêşangeha pirtûka Sûrî yek ji girîngtirîn pêşangehan bû bi saya Xwedê weke berê vegerê û baştir jî weke hemû welatên din ên Gelek erebî. spas Abdulrahman Hecalî berpirsê Weşanxaneya Dar Kelîmat ku li Şamê dimînin ji Silêmaniyê mîvanê me bûyî.